Lê lê ma ez li vir çi dikim? Ah! Ah! Ez fam nakim. Guregurê min ê biçûk. Lo, gureguro! Ha gureguro! Belê, belê. Hat bîra min. Ez bi wî re bûm. Me ewr temaşe dikirin. Li van ewran binêre guregurê biçûk. Ewr pir dişibe dar birê me Ixlamûrê. Û ê li wir, mezin, qelew û ewrê dinê guroverik. Ew ji dişbe ê çavgirtî. Û ew ewrê dirêjokî ku tev digere jî dişibe gavgiran. Ma qey kesî daye ser pişta wî ewrê biçûk û ser pişta ê çavsor. Ew tovê gakovî ye. Ah, tovê gakovî! Tew ew ji bîra min çûbû. Haydê em herin, bilezîne! Min digot qey em ê bi hev re herin masiya bigirin. Haydê heya ji te tê em zû vegerin wargehê. Ji bo vegerin wargehê, min ji gulegurê biçûk xwest ku bila di çolbirê de here. Em ê çolbirî herin, em ê hîn zûtir bigihêjin wargehê. Ev teriş pir bi talûke ye. Haydê, ez ketim bextê te guregurê biçûk. Ji bo ez herim masiya nikarim li bendê tovêga kovê bisekinim. Em di vê riyê de herin em bi belasebeb wext wenda bikin. Sax bî. Û her tişt têkeve riya xwe. Berê jî em di vê riyê de çûbûn. Ez naxwazim di vir re herim. Berê wexta em di vê riyê de derbas dibûn, ev gelî bi temamî daristan bû û em ê dîsa jî li qada wargehê bin. Na! Na guregurê biçûk, na! Guregurê biçûk mafdar bû. Ah! Na! Ah! Ji bo çi min lê guhdarî nekir? Gure guro! Gure guro! Ah! Ah! Li wir a herî xirab bû. Niha pêlan ew daqurtandiye. Guregurê biçûk avê nizane. Hey ez bi aliyê şipê de herim, ez ê teqez wî li derekê bibînim. Guregurê biçûk! Belkî jî divê ez ji vir dest pê bikim. Gure guro! Ha gure guro! Gişt bela min bû. Divê min zo nede wiyayî ku divê terişe derbas bibe. Wî tenê biryar dabû ku bi te re were. Ah! Belkî wek tu difikirî nebûbe. Eh! Tu bi tiştekî dizanî? Te ew dît? Goreşo, ji min re gotin ku tu her tiştî dibînî û tu her tiştî dizanî. Gelek tiştan dibêjin. Na, min ew nedîtiye. Lê wexta tu li guregurê biçûk bigerî, ez dikarim hevaltiya te bikim. Tu heywanê bi tena serê xwe dijî. Tu dixwazî alîkariya min bikî? Ez qet ne elimaniyê tiştekî wisa me. Lê ji bo xatirê te ez ê alîkariya te bikim. Baş e, lê ji bo çi ez? Bi rastî jî ez vê heq nakim. Ya karî, ez tim dibînim ku tu alîkariya heywanên din ê dikî. Te ji bo wan çi kiriye min giş bi çavê serê xwe dîtiye. Hı? Bîne bîra xwe. Wê şevê çêlikek pûma ketibû kêmîna nêçirvanekî. Hê hevalo tu baş î? Hê! Wekî din jî roja ku heywanekî ew heywanê feqîr bi hovîtî tirsandin jî ez dûr bûm. Hindik maye em bigihêjin wir. Min dît ku ji bo tu hevalê xwe xelas bikî te xwe avêtiyê talûkeyên mezin. Netirse, wê êrişî te nekin, ew ji agir pir ditirsin. Carna rîskên pir mezin. Netirse. Tu dikarî baweriya xwe bi min bînî. Qet tu neketî du diliyê yan jî tu ji encaman netirsî. Erê! Ji ber vê êdî wexta alîkariya te kirinê hatiye. Tiştê ku min kirine min ji zû de ji bîr kiriye. Tu qet li xwe nefikirî. Te tim alîkariya wan kir. Haydê em herin li guregurê biçûk bigerin û em wî bibînin. Divê em bi ber aliyê şîpê de herin. Tu bi hêla rast ve naçî, ez baş zanim. Heya vir bi çem de neherikiye, ne wisa? Bi rastî jî min li her derê nêrî. Temam, haydê em lê binerin. Lê ez dizanim em ne rêya rast in. Mirov dibê qey li jêr li ser qûmê şopên siman hene. Li ku? Ez wan nabînim. Ey, tu rast dibêjî. Gure gurê biçûk. Şop hinekî jê çûne, dibe ku ev ne wî bin. Ev şopên wî ne, ez rast dibêjim. Di vir re derbas bûye. Haydê em bilezînin, belkî birîndar bibe. Ah! Gure gurê biçûk! Gure gurê biçûk! Dinya pir tarî ye. Ez tu tiştekî nabînim. Li dû min were. Tiştekî dibînî? Ya karî bi min bawer be. Guhre ji tariyê de pir baş dibînin. Şop hîn jî germ in. Zêde ji vir dûr neketiye. Erê, ava ye li wir e. Gure gurê biçûk. Gure gurê biçûk. Wî, ev ne ew e. Nabe ku ew derbasî ew ya aliyê Sûlavê bûbe. Em pir dûr ketin. Niha divê em vegerin ciyê me jê dest pê kiriye. Lê min li her derê nêrî, ez li tu derê rastê şopek wî nehatim. Her tişt qediya. Ez ê careke din wî nebînim. Qet û qet. Belkî jî bira ku te li her derê baş nenerîbe. Belkî te baş bala xwe nedabe hûrgiliyan ya karê. Tu wî zinarê biçûk ê li cem darê dibînî? Binere. Erê, ew jî wek zinarên biçûk e. Bi hezaran ji wan hene. Tu bi cî zanî? Erê, ez zanim. Ew kevirekî mezin û guloverikê ji rêzê ye. Ah! Lê ew wawîk e. Wî, erê. Tiştê çav dibînî jî hene û tiştê em difikirin jî hene. Ev her tim heman tişt in. Haydê, ka em dîsa vegerin serî. Haydê ya qarê. Min ji te re gotibû ku min li vir nêriye. Tiştek li vir tune ye. Wa, erê, wek tiştek tune xuya dike. Lê heger em hîn jî nêz ve lê binêrin. Awa ye, awa ye li wir e. Te dît? Na, ma divê ez çi bibînim Goreş? Li wir binêre û wexta te li eynî cihî nerê, serê xwe bi wî alî û bi vî alî de bizîvirîne. Balkêş e, di wir de neqebek heye. Min neqeb nedîtibû. Li vir kelekek heye. Weyla, ez bawer nakim. Çavê xwe baş veke siyoxê biçûk. Aha! Gure gurê biçûk! Ah, gure gurê biçûk. Ya karê, a soxî. Min baş dizanîbû ku tê min bibîne. Gure gurê biçûk, tu sax î. Te zanîbûya bê çi hat serê min. Min got qey min tu wenda kiriye. Ah. Min dizanîbû divê ez te bawer bikim lê tu pir dereng mayî ya karê. Min tu bi xêra guhreş dît gure guro. Guhreş? Guhreşê çi? Ev ê li cem min e. He? Ka li ku ye? Li cem te ye? Li cem te tu kes tune ye? Lê lê deqak berê li vir bû. Li van doran qet guhreş tune ne? Ev der ne cihê wan e. Ez dikarim sond bixwim ku ez bi guhreşekê re bûm. Wî alî min kir. Bi xêra wî min tu dîtî. Belkî bi tenê xeyalek bû. Ez jî nizanim gure gurê biçûk. Lê ava ye tu li vir î. Benda min bisekine.